Belê. Wana tesettura İslamê şewitand. Em jî em ê beyreqa şeytan mînî etekê wan ê bişewitêne. Ji bo ji zalima her bijî cehennem. Ji zalim û kafira re her bijî agirê cehennemê ey kafir no. Hûn tobe nekin û nevegerin aha hûn ê di vî agirê cehennemê de weke vî agirî agirê dijwar hûn ê tê de bişewtin. Li vê dinyayê jî Allah Teala wê bela bi ser we de ênê û cezayê herî giran ji xwe li axiretê ye. Tobe bikin. Vegerin. Bi herba İslamê re hûn serfiraz nabin. Hûn ê her tim di xisarê de bin. Dinya û axiretê hûn ê di xisarê de bin. Hûn tiştekî bi dest nayêxin.